Ev 24 saet qediyane ku biraziya me Mêrav û xwarziya me Sîmêl hatine xetifandin. Ew ji malê ji mala kalkê xwe derketine xidmeta kalkê xwe pîrka xwe dikin ji ber herdu nexweş in. Derketine û winda bûne. Winda bûne ku telefon hatiye ştexilîne gotiye ba keçê we li cem me ne. YPÇ ştexiliye. Baş e, hûn va va zaroka dibin û emrê we 14 salî û 15 salî hûn dixetifênin ji bo çi ye? Yanî ka mane cizek YPÇ cize qewetek ji qesadê ye. Û we qerar daye inu zarokê bi qasir çênabê hûn bibin eskeriyê leşkerî. Û çi çi saziyê we hebûn û wek malbat em lebitîn yanî me di çûna her cihê deriya kesî ne rê neda ma kesî şanî me nekirin. Îro îro şanî me bavê wê û ciya wê nake şanî wa kirine ev zarok ne zarokê me derketin. Yanî derketin got derman tiştin dane wanê ki yanî were me nas nekin yanî. Zarokê me me nas ne me me nas kin yanî ev çi uslûbê hayî bi ware kirine heta ku ku zarok xwe dûrî bavê xwe û ciya xwe bikin yanî. Me ti teşhîr bi kesî nekiriye me mecalek da wa me got wê zaroka vegerînin bi îtîbar qasirin û di qanûna wa de elesas xuya dike îhtîrama qanûna xwe nagirin.